Şer li Ukraynayê, toz jî li Sûdanê. Hûn dizanin ku Rûsyayê çawa zêrê Sûdanê di kartonên piskewîtan de bi qaçaxî bir? Ew e şerê Pûtîn ji bo kontrolkirina samanên bi buhayê Sûdanê ye. Hûn dizanin ku peywendiya şerê di navbera generalên Sûdanê bi Rûsyayê jî yan jî bi şerê Rûsya-Ukraynayê re çi ye? Çawa Rûsya dahata zêrê Sûdanê ji bonî çekdarkirina artêşa xwe li dijî Ukraynayê bi kar tîne? Ez ê ji we re bêjim. Dem dawiya Sibatê ye. Cih jî Balafirgeha Navneteweyî ya Xertûmê ye. Çend rojan piştî ku Mosko li dijî Ukraynayê şer da destpêkirin, balafireke kargoya Rûsî li ser hêleke Xertûmê ku bi qûma sor û pirtiqalî hatiye dorpêçkirin difire. Di belgeyên balafirê de têye gotin, barê balafirê kartonên piskewîtan bû. Lê ya balkêş ew e ku Sûdan kêm caran heke qet nebe biskewîtan hinarde dike. Di navbera rayedarên Balafirgeha Navneteweyî ya Xertûmê de gotûbêjeke germ heye. Rayedarên balafirgehê ji Rûsan bêzar dibin. Destpêkê dixwazin kartonên piskewîtan kontrol bikin. Paşê jî destûr bidin balafira gumanbar ku bifire. Lê di dawiyê de di bin guşara Moskoyê de destûr hatiye dan ku balafir bi barê xwe yê giranbuha bifire. Qutîkên rengîn yên biskewîtan di hundirê balafirê de hatine rêzkirin. Lê di kartonan de çavkaniya herî buha ya Sûdanê hatibû veşartin, ew jî zêr e. Nêzîka yek ton zêr di van kartonan de hebûye. Sûdanî dibêjin di sala 2022 de bêhtir ji 34 ton zêr hatiye hinardekirin bi welatên din. Lê hûn dizanin çawa? Ez ê ji we re bêjim. Tenê 20% wî zêrê ku me behsê kir bi riyên yasayî derbas bûne, ji sedî jî 80 yê din bi qaçaxî hatine birin. Şerê nû di navbera her du fermandaran de ye. Fermandarê yekem yê artêşa Sûdanê Ebdulfetah Burhan e û serokê Hêzên Piştgiriya Lezgîn Mihemed Hemdan Deglo ye. Piraniya çavkaniyên giranbuha yê Sûdanê di bin kontrola Deglo de ne, bi taybetî li herêma Darfur ku ez behsê dikim. Amerîka dibêje, Rûsya soz daye ku di berdêla piştevaniyê de rê bide şervanên banger ku zêrên Sûdanê bi dest bixin. Piştî êrîşên wê yên li ser Ukraynayê, cîhanê deriyên xwe li ber Rûsyayê girtin. Niha Mosko dixwaze bi generalên Sûdanê re peywendiya xwe pêş bixe da ku ji zêrê qaçax sûdê werbigire. Ji bo aboriya xwe vejîne û hevsengiya şerê Ukraynayê li dijî Rojava serûbin bike.